Li Viyenna Enstîtuya Çanda Kurdî li gel Navenda Lêkolînên Kurdî şevbêrkeke çandî saz kirin. Di wê çalakiyê de lêkolînvanê Kurd Profesor Doktor Celîlê Celîl pirtûka xwe ya dawî ya bi navê Wêjeya Devkî ya Kurdî îmze kir. Mijarên girêdayî folklor û çanda Kurdî hatine gotûbêjkirin. Azad Berekat dîmenên wê çalakiyê taybet ji bo Rûdawê re şandin, ji bo Rûdawê şandin. Mamoste Celîlê Celîl kedkarekî çand û folklora Kurdî ye. Hema hema hemû binemala wî xizmeteke mezin ji folklora Kurdî re kirine, gund bi gund geriyane, zargotinên Kurdî kom kirine, parastine. Celîlê Celîl niha 87 salî ye û li Nemsa li bajarê Vienna dimîne. Xerîbiyê de tiştê mezin çi ye? Zimanê dayika xwe bîr nekin û ez bêjim konkret kurdîtiya xwe û Kurdistanê bîra xwe de xwe kin. Tiştê ku me re timê lazim bûye hevgirtin, hevnasîn. Gava ku em qala folklorê kurdî dikin, eger em navê Celîlê Celîlî bêjin ji ber ku ew mirovekî gelekî muhim e, çalakiyê wî, lêkolînê wî gelekî gelekî girîng in. Û ez wek em bêjin şagirtê unîversîtê beşê xwendina Rojhilata Navînî ez gelekî girîng dibînim ku em ke Kurd em zanibin çi çê dibe. Bi rastî cihê kêfxweşiyê û serbilindayiyê ku îro Kurdê diaspora şeveke gelekî gelekî xweş bi mamosta Celîlê Celî re diqedînin. Kitêba xwe talî derxistiye. Gelekî baş e jî ku rewşenbîrê me û kesnê weke mamosta Profesor Celîl di vî emrî de Kurd li dora wî bin. Ev xwe jî cihê serbilindayiyê ye ji her kesî Kurd li diaspora. Îro ez li Înstîtûta Kurdî li Viyana me, em tevlî mamosteyê mezin, mamosteyê zimanê Kurdî Celîlî Celîl ne. Ez gelekî kêfxweş im ji ber ku niha Kurdên Viyana, Kurdên Avusturya, Nimsa pir dişxulin û deheke ziman zimanê Kurdî, çanda Kurdî nîqaş dikin û atmosfer em dibêjin atmosfer gelekî baş e, rehet e, em nîqaş dikin, em xeber didin. Weke malbata Celîlê Celîlî xwedîkedeke mezin in di warê edebiyat û folklora Kurdî de ku dane hev bi sedê sala û li nêzîkî Vienna jî pirtûkxaneyeke mezin ya Kurdî de damezrandine û bi rastî em îro gelkî kêfxweş in ku derfetek bû ji me re jî weke revenda Kurdî li Vienna ku hevdîtinek bê Profesor Celîlî. Bi rastî ciyê kêfxweşiyê îro ku kesekî wek Profesor Celîlê Celîlî tekrîm bibe. Ji ber ku kedek wî pir mezin heye di ber di ber edeba Kurdî de, di ber strana Kurdî de, di ber dîroka Kurdî re. Gelek stranên Kurda, gelek zargotinên Kurdî dane hev. Bi dehan folklornasên Kurd karîbûn folklora Kurdî bikin pirtûk, çîrokên Kurda, stranên Kurda. Weke vê pirtûkê çîrok û çîvanok ku bi rastî bi rengekî pir ciwan hatiye çapkirin. Lê tiştê cihê mixabînî ew e ku îro li dervê welat, bi taybet li Ewropayê malbatên me pir kêm guh didin zimanê Kurdî. Em dikarin bêjin yeke wî weke mektebek muteherik e, kenzike ji Kurda re. Ez hêvî me ez hêvî me hemî çi her kes ji alê xwe pêşgêriya vî nivîskarî bike. Rastî ji berê şeş sala Înstîtûta Kurdî wî xelat kir li vê dê. Em gelek kêfxweş bîn.